Dem baş temaşavanın heja, bixêratin. Carekî dîtir, bi videoyekî dîtir, dîsem bi hev rene lê vê carê cuda ye, ji ber ku her carê cuda ye. Mijarên me cuda ne, babetên me cuda ne, şêwazê me cuda ye. Her tim em dixwazin tiştê nû çê bikin. Vê carê jî me dest bi tiştekî nû kiriye. Dibe ku hûn bêjin ev çi ye gelo. Lê qet pêwîst nake hûn mitalayê bikin, ji ber ku em karê xwe pêş dixin, paş naxin. Kanala me ya binavê agirî soran wekî hûn jî dizanin, di nava va di sê meha de nêzîkî heftê videoyî hate tomarkirin û belavkirinê. Rastî min bêhtir video hêvî dikir, lê belê derfetê me ji bo ev qasî dest da, lê ji niha pê de em dixwazin hindekî dîtir karê xwe mestir û baştir bikin. Ji ber vê yekê min biryar da em navê vê kanalê, an jî ez navê vê kanalê biguherim. Ji ber ku gelek an jî hindek xuşk û birayên dîtir yê ku dixwazin di vê kanalê de kar bikin, bernama durust bikin, an jî jiyannameya navdarên Kurd bixwînin hene. Ji ber vê yekê dî tu wateya wêna nema ku ez vê kanalê tenê bi navê xwe derbibirim û biweşînim. Di destpêkê de kar hemî tişt min dikir, lê ji niha pê de êdî ez hez dikim hêdî hêdî kesên ku bixwazin beşdar bibin, beşdarî vê kanalê bibin. Berê jî min derbirî bû ev kanal nek kanalekî bazirganî an jî aborî ye. Lê belê eger ji YouTubeê em karibin sûdekî darayî maddî werbigirin jî bêguman ji bo pêştebirina karê me wê baş bê. Lê tê heviyekî me jê tune rastî bêjim, ji ber ku masrafa ku em dikin berê jî min diyar kiribû ji hatiniya YouTubeê bêhtir e. Lê bi çi rengî em dikarin dwarê aborî de xwe birêk bixin, em ê li ser vê jî wekî vê kanalê em ê xwe birêk bixin û hinekî li ser rawestin. Bi reklam dibe, bi sponsor dibe, sponsor ez di wateya arîkariyê ji hindeka girtinê de lê nanerim. Lê em dikarin hindek produkt, hindek tiştên hindek kompanya şirketa bifroşin, an jî reklama wa bikin wa bidine naskirinê. Dervê wêna ji xwe hindek projeyê me li ser karên kurdewarî hene. Ez ê vana jî ji bo we derbibirim. Belê hêjayan. Niha tiştê ku ez ji bo we dixwazim bêjim îro ev e bû, ez navê vê kanalê diguherim. Rems û sembola wê jî em diguherin. Bi navekî nû, bi rengekî nû, bi awayekî nû em ê dest pê bikin. Ji ber ku kanal êdî ne tenê ya min e, êdî wekî komekî em ê birêve bibin, ji ber wê me navê kanala xwe navekî kurdewarî lê kir, lê navekî kevnar e. Ez hez dikim hûn li ser vî navî bi xwe vekolin, ji ber ku ez ê îro li ser wateya wêna pir nerawestim. Navê kanalê me kire Kurtî TV. Ne Kurdî, Kurtî TV. Çima Kurtî bêguman wek min gotî wateya wêna ez hez dikim hûn vekolin, hindekî mêjê xwe li ser bêşînin, an jî têkevin înternetê çavkaniya bigerin û remza me, sembola me jî rasterast bi navê me re têkiliya xwe, girêdana xwe heye. Rengê wêna reş û zer me hilbijart, zer ji xwe hûn dizanin roj e, reş di wateya xirabî, tarîtî û xemgîniyê de jî tê bikaranîn, lê di aliyê dîtir de wateya hêzê de jî tê bikaranîn. Ji ber ku em dixwazin hizrê xwe, nêrînên xwe, îradeya xwe wekî hêzekê derbibirin. Ev hêz hêza kurdewarî ye, ev hêz hêza dîroka Kurda ye, ev hêz hêza zimanê Kurdî ye, ev hêz hêza çanda Kurdî ye. Em dixwazin hêza kurdewarî derbibirin, ji ber vê yekê remza me jî li gorî navê me ye. Li ser nav hêvîdarim hûn zû bigêjin bersiva. Belê hêjayan, baş e çima TV, an jî televizyon. Televizyonê online çi ne? Televizyonê online divê demê de gelek derdikevine pêş me. Ez bawerim hûn rojê rastî 10 weşana tên, ji ber ku dema yek videoyeke belav dike, di hemî komên Facebookê de wê videoya xwe belav dike. Ya rastî ev ne tiştekî baş e, ji bo çi? Ji ber ku ew grup, ew kom neyate ye. Yani ji bo çi tê de belav dike? Eger tu bixwazî reklamê bikî, giraniya xwe bide deverekê û duê dirê de belav bike. Min 10 rûpel vekirine, ev 15 sal, 10 sal ji dema Facebook derketî heta na ez wa rûpela birêve dibim, ez rûpelê xwe hemiya de belav dikim. Lê belê ez heta nî ji mitê di rûpelê hindeke dîtir de
ez videoya xwe belav nakim rastî. Ji ber ku çekî bi bê destûr ji xwe qet çênabe ne tiştekî baş e. Çendîn karê we karê pîroz jî bin û karê pîroz bibînin jî ev ne tiştekî rast e. Lê piraniya karê ku tê kirinê ne pîrozin ji ber ku bi zimanê Tirkî ne mixabin. Em lê dinerin di grupên Kurdî de jî videoyên Tirkî têne belavkirinê bi taybet di komê ku ez birêve dibim de ez destûra vê yekê nadim. Em wan ser mijarê. Çima TV êdî televizyon bixwe tiştekî wiha ku tu bername zindî tê de birêve dibe an jî pêk tîne û demekî dirêj jî weşana xwe dike nava rojê de. Hindek jê 24 saata weşanê dikin, hindek jî 5 saat 6 saata, hindek jî zêdetir an jî kêmtir. Lêbelê televizyonên ser internetê yên torê em bêjin televizyonên online hindekî dî cuda ne. Masrafa wana kêmtir e kadro ekîbê wana ne mecbûrin werin cem hevdû an jî pêwîst nîne werin cem hevdû pêk ve kar bikin ji dûr ve jî li ser internetê dikarin xwe birêk bixin. Karê ku em dikin bi rastî duwarê çonayetî û kalîtê de ez di kalîta televizyona de dibînim. Ji ber ku videoyê ku hetan hem me amade kirin her çend mijar bixwe ne ewqasî pir mezin jî bin ê hindeka ne ewqasî pir giring jî bin lê duwarê çonayetî û kalîtê de hetanî ji me hat min giranî daye ku ez di astekî bilind de bi awayekî hostayî van videoya amade bikim û ji bo we pêşkeş bikim. Lê ji navê de em ê giranî bindê ku em hîn baştir van videoya amade bikin û zêdetir amade bikin. Ji xwe projeya me ya navdarên Kurd bi xurtî dimeşê û em hîna jî arşîva kom dikin. Em jiyannameya kom dikin. Belge wêne video denga em kom dikin. Em ji xwe re arşîvekî çê dikin da em karibin her heftê li ser navdarekî Kurd weşanekî pêk bînin. Dervê wêna projeyekî me dîtir heye em dixwazin li ser pirtûkên Kurdî jî bernama durust bikin. Hemî pirtûka bêguman em nikarin wek video biweşînin û li ser rawestin lêbelê hindek video hindek pirtûka em ê ji bo we bidine naskirinê û eger hûn bixwazin wa pirtûka bikirin jî em ê bi we re bibin arîkar. Em rasterast berê we hew didine weşanxaneya ji ber ku me ev kir me te encam negirt ji ber wê yekê dema ku me videoyek li ser pirtûkekê amade kir em ê rasterast bibin navbeynkar an jî navgîn ji bo ku hûn vê pirtûkê bi dest bixin. Armanca me ew e ku hûn bi rêkekî zû û lez bikaribin bigêjin pirtûkên Kurdî. Dervê wêna jî gelek proje me dîtir hebin li ser zaroka, li ser jiyanê û siyaset. Mijara me herî giring jê yek jî siyaset e em wek televizyon siyasetekî çawa birêve dibin. Ji ber ku êdî ji navê de em ê wekî televizyon wekî komekê tev bigerin em aliyê me siyasî berjewendiyê kurdewarî ne herkes vêya dibêje hemî rêxistinê Kurda dibêje em ji bo berjewendiyê Kurdî tev digerin hemî televizyonên ku niha ve bûyî bi Tirkî weşanê dikin jî dibêjin dibe em ji bo berjewendiyê Kurdî tev digerin lêbelê ya rastî ya me rêka me piçekî cuda ye şêwazê min nêrînê min piçekî duyarî de cuda ne ez hez dikim hemî Kurd werne cem hevdû û Kurd li beramberî hev rûnên û hevdû rexne bikin an jî sûcdar bikin eger hevdû bikujin jî bila werin platformekî werin deverekê gotinê xwe pêşî ji hevdû re bêjin paşê çil hevdû dikin bila bikin. Ev hizrê min e ji her partiyekî mirovan re têkiliyê min heye ji her partiyekî ji her baweriyekî mirovên Kurd re têkiliyê min heye prensîbên min hene bêguman ew jî Kurdbûne divê xisar û zarar nedabe Kurda duwarê indirekt de duwarê nerastexwe de zarar û xisar ez nikarim wêna bizanibim lê wekî dîtir divê xizmeta Kurdayetiyê bike xizmeta Tirkayetiyê û Erabayetiyê neke li ser vê çerçevê ez nêzîkî mirovan dibim şexsiyeta we taybetmendiyê wayê kesane jiyana wayê kesane qet ne mijara min e ji ber vê yekê her kesê ku bi qasî dilopekî tişt berhem an jî xêrekî xwe gihabê nav vê deryaya kurdewarî ji bo me gelekî hêjaya ji ber wê yekê ez wî derfetî wê demê didim ku ez karibim wî karê wî kurdewarî derbasî nav civakê bikim an jî veguhezînim ji bo temaşevanan. Armanca me ev e rêka me ev e em bi rastî di vî alî de hişkin jî her kesê ku xizmeta Kurdayetiyê bike çi qasî nevê hezkirin ji aliyê hindeka ve jî ew qet me ereqeder nake qet me têkildar nake em ê wî aliyê wî kurdewarî bigirin em ê xwedî lê derkevin û em ê ji bo
Kurda veguhezînin ji bo civaka Kurd veguhezînin. Di vê çerçevede ji dema ku me dest vîdyoya kiriye de gelek rexne hatine gelekê ku hevdû ne qebûl nekirine gelekê ku xwestine şîret û dibin navê şîretkirinê de esas rêka xwe li ser min bisepênin an jî li ser hezrê min ev tiştên şaşin ez rêz ji her kesî re digirim lêbelê rêkekî min jî heye hezrekî min jî heye mirovekî ku ji 5 saliya xwe de ez bêjim dest bi tekoşîna kurdayetiyê kiribê helbet wê bizanibe ji bo Kurda çi baş e û çi ne baş e. Lê ez hindekî dîtir fereh difikirim ez dixwazim her mirovê ku bi rastî xêrekî xwe bige Kurda em bikaribin bi destê wî bigirin rê lê negirin şûna ku em bêjin nenivîse şûna ku em bêjin neaxife şûna ku em bêjin tu şaşî şûna ku em bêjin tu xweherî em hinekî derfet bidin ew insan jî bikaribe bêhtir ji bo kurdayetiyê kar bike. Lê prensîbê min hene ez ti cara rê û tavîz nadim ji bo zimanê Tirkî, zimanê Erebî, jiyana Tirkîtî, jiyana Erebîtî, berjewendiyê dagirkeriyê ez ti cara di vî warî de rê nadim. û ji ber wê yekê jî bi rastî hindek xala de jî yani divan xala de jî wekî dibêjin xeta me sor ev e. Derveyê vêna tişt kîja partiyê bê tişt kîja rêxistinê bê tişt kîja ol û îmanê bê ew nabe asteng got em rê ji bo te venekin. Ji ber vê yekê jî xetekî me wiha heye di vê çerçevê de em ê bername xwe siyasî jî pêş bixin em ê wî derfetî bidin her kesî ku nêrînê xwe derbibire em ê giranî bidin ser çand û hunera Kurdî zimanê Kurdî jiyana Kurda teknîk zanist vana me hemî li ser van mijarana vîdyoyên berkeftî dewlemend û zengîn em ê ji bo we amade bikin û pêşkeş bikin. Tenê daxwaza me ji we ew e ku hûn piştgiriya me bikin piştgirî jî ew e hûn bibin abone pêşniyar bikin eger bi dilê we bû bi rastî jî vîdyoyên me jî belav bikin û bi vî rengî em xwe bigihînin bêhtir Kurda elbet sûdekî darayî maddî eger ji em jê werbigirin tiştekî baş e ji karê kurdewarî pere qezençkirin ne gunehek e tiştekî gelekî baş e bila ne tenê siyasetvan û hêzên çekdar pera ji gel bikaribin werbigirin an jî pera ji karê kurdewarî werbigirin nivîskar jî hunermend jî û xebatkarên medyayê jî êgo bi rastî jî kê bi keda xwe bi renca xwe tev digerin ew jî bikaribin sûdekî ji karê kurdewarî bigirin bixabin tu astekî me wiha vêga vê tune ye lê bixêr bi arîkariya we em dixwazin ku kesên di nav karê vê televizyonê de cî bigirin em bikaribin duwarê maddî darayî de jî arîkariya we bikin. Belê hêjayan tika dikim malpera me jî bişopînin binêrin kanala me jî kê belav bikin me navê kanala xwe guhert dema we ev vîdyo temaşe kir hûnê dibin navê Kurtî TV de vê vîdyoyê temaşe bikin êdî bi vî rengî guhertinek me pêk aniye bixêr ji navpê de em ê vîdyoyên xwe zêde bikin heftiyê me derxin di sê vîdyoya û ev vîdyoyana jî hetanî ji me bê li gorî pêşniyarê we li gorî nêrînên we em ê amade bikin. Ji bo vê yekê hizra we ji bo me gelekî muhim e ne tenê temaşe bikin piştî we temaşekirin nêrînekî xwe jî binivîsin ka bi dilê we ye ne bi dilê we ye ev karana çawa ne hûn dikarin kîja aliyê me rexne bikin gelo em çi rast bikin em çi biguherin em çi neguherin van tiştana jî hûn dikarin ji me re pêşniyar bikin. Ji bo temaşekirina we gelekî spas bimînin di xweşiyê de û her tim jî bi Kurtî TV re bin. Dem baş.